Ez Kasım Taşdoğan 39 salî me ji navçeya Mûşê Milazgirê me nêzîkî 15 salî zêde bi muzîkê mijûlim awayeke amatörî û hewl didim amatör bimînim. Ji xeynê wî beriya wî hinek karê çapemeniya Kurd a filan şixulîm. Demeke dirêj e li bajarê İzmîr ez karmendiya kafeteryayekê dikim û her wisa muzîk jeniyê dikim li wir. Heyan hayî guhdarvanê min ê Ezîz Ewlî li wir me tomarî ev kir û ev nêzîkî saleke em derdikevin derveyê İzmîr û konserê cûr be cûr digerînin li bajaran. Kaç çalıp tecemin sevradilimin evinamın bu agır bir canim ket hasret adı bu agır bir canim ket hasret adı istirkatinim muharerim Dalim berilim gider, istirkatinim muhali. Dalim berilim gider, yuvurmuş itinim berem. Buna evin adı, can dedim şerdekimden nahilim kesin Malbat am ji salê nodî de sala nod û sisiya da ji Mûşê koçê Xocaliyê kirin. Yani ez nikarim sedî sed bêjim polîtîk û lê her tiştî her koça wê çaxê polîtîk bû am ê jî bi piranî ji bo aborî ji bo debara xwe û her wisa pirsgirêkên polîtîk jî li herêmê hebû. Lê ne tenê ji bo pirsgirêkeke take kesî û polîtîk neçûne. Huri binin jwê dinyayê Dîsa sevra bêtenayê Havar delal Havar delal Tasas bir avazelan Tedgûn ve xwe mitgû helal Ez demeke dirêj li kafeterya bar muzîkê dikim cûr be cûr bi muzîkê kiriye yani ji heya muzîka klasîka Türk bigire heya arabeska wan û heya stranên govendê, stranên dengbêjî, her wisa stranên gelêrî yan jî stranên nûjen ê ji helbesta hatine wergerandin filan. Yani me wan hemû şika me ceribandî gotiye lê ji ber vî demê ber vî dewranê ji ber astengî û ji ber dagirkeriya vê çaxê dagirkeriya çandî û al ser ziman û al ser netewê al ser gel yani konsera me cara dijî me got li gorî min heya niha di muzîka Kurdî de ji bilî stranên salê nodî stranên serhildê nehatine çêkirin. Min jî min got heya got ez ê baştir jîn çê bikim yan jî ê nêzîkî wan ê hema di wateya wan de ez stran çê bikim ez ê wa bêjim yani konserê xwe de ez wan bêjim lê ku em tên cem hev em her stranê dibêjin lê ez hewl didim di vî demê de wan strana bêjim ji ber ku serhildêrin ji ber ku ne arabeskin ne qayîlê qedera xwe ne stranê di nav wan de bersivek heye bersiva pergalî heye bersivek de pergalî ez jî ji bo wî van strana hilbijêrim. Tadim
من أبينو خمر بينا من ورا خشك بدينم Ya müzika Kurdiye nikaşeke du derece yani ez ne o kes geçtiğime ku derbari müzika Kurdî da ew xas peyva bêjim wek ku min got ez dixwazim amatörî bimînim lê afran di hêla afrandinê de ez xitmeke dirêj dimînim demeke dirêj xitmek heye çend hunermendê dafrînin hene mala wan ava yani sedî sed ê ku bixwe dafrînin ya jî bi sedî sed nebe jî awayeke zêde mesela ji helbestên helbestanên Kurdên nûjen hemdem helbesta werdgerîn beste dikin lê piranî di destê me de dik kanî hene kaniya radyoya Yerîvanê û radyoya Bexdayê hema kî xwe digihîne muzîkşeniyê û desta vêje wî kanî û hema ez jî naxwazim wî kaniyê ziva bikim êdî yani ne ku em ji wan strana nizanin ne ku em jî hez nakin lê di hêla afrandinê de ez bêm divê mirov hepkî zehmetê bide xwe yani xwe biceribîne bila xirab be bila ne baş be yani xwe biceribîne belkî baştirîn çêbû belkî bertekên baştirîn te bihîst belkî fikrên baştirîn ji te re hatin lê ew cerib bikê me ji ber kaniyê destê me de em dixwazin wan bixetmînin wan kaniya ziva bikin ez ser navê xwe zêde naxwazim tevlê wî karê bibim yani ez belkî nikarim tam rexne bikim jî di hêleke din ve jî mesela müzîka nûjen de jî hevalê ku diafirînin çê dikin hene lê hişmendiya wî girîng e ji bo min mesela sed sala bîst û yekemîn de hevpeyvînekê din de gotim sed sala bîst û yekemîn de ez naxwazim strana pesnê evîna dotman pismama bidim yani em dikarin tiştên baştirîn çê bikin ew çax belê çê dibûn gelerî bûn gund nav hebûn eqrebayî hev re zewcî nizam çi filan bêvan ama di vî serdemê de di vî sed salê de hunermendek Kurd gere pesnê evîna dotman pismama nede ez bêjim her wisa jî ne tenê stranên gelerî jî nikarî zarokên ha bigihînî yani li gorî wan jî li gorî demê gere mirov biafirîne hewldana min ser wî ye ez hêvî dikim ez biafirînim ê baştirîn û tenê stranê xwe bêjim Jak wiesz, lasie budowan Wychwin bebe, jak wiesz Wesołą studia Wepoharek hasbi Wesołą studia Wyderek chwin bebe Rastî ez müzîkşeneke amatörüm yani ez xweş li gîtarê naxim belkî ez xweş nastrêm ez her sehne xwe da detone dibim ez ji vî yekê hez dikim ji ber ku huner ne tişteke ku ez fêr bibim û guhdarvan jî werin ji min fêr bibin tiştek wisa nîne yani gelek cara ez ji wan fêr dibim yani di sehnê me de jî belkî we dîtibe piranî em wek interaktîv em sohbeta xwe dikin em pirsaj hev dikin em dikenin digirîn lê em doyî navberî de stran jî dibêjin stranê ku rehê me xweş tê ji dilê me xweş tê em wan jî dibêjin ji ber wê ez dixwazim amatörî bimînim yani ez profesyonel bim gel ez tenê stran bêjim gel ez tenê li ser dengê xwe karaktereke ava bikim û ew ne li gorî min e ji ber wê ez wî hilbijêrim yani ji ber wî bêm ez ê amatörî bimînim naveke wî din tune ku naveke din hebe ez ê wî bikim wala hêdî heval dipirsin dibêjin yani ji ber ku ez naxwazim û wisa jî nînim ez ne parçayeke ji çanda popülerim û naxwazim jî bibim hêvî dikim nebim jî
Li her tişt demek ki popüler dibe yani. Ne xwazici demek ki popüler dibe. Ji ber ku zêde yani stranê min herî dawî zêde hatine guhdarî kirin, 45,000 falan hatine guhdarî kirin. Ez albûmek niha çêkim jî ez nikarim bigêjnim wî guhdarvanê. Ji ber wî ez li ser single dixwazim bimeşim demek ki. Ku me wî guhdarvan bi dest xist, em ê albûm jî çê bikin. Lê niha dibêm zû ye. Rastî di pêşketina min ê muzîkê de wek muzîkşeniya zina nabêjim lê wek nêrîn duî demê derket holê wextê pandemî herkes di malê xwe de bû derketina kolana qedexe bû car carna zarok qedexe bû car carna kal û pîr qedexe bûn filan bêvan me jî wexta me li kafeterya me wê muzîkê dikir kafeterya jî girtî bûn ya jî sînorê saeta hebû heya saet heşta niha deha her dem diguhertin me got divê em stranê xwe kolana bêjin em derketin kolana me kolanê İzmîr herî zêde qelebalix me diko û me xweş pere jî qezanç dikir yani ne ku di muzîka Kurdî de peretine heye lê piştê demekê tiştek ji me re resen nehat yani wek ku em xwedxapînin yani tenê yê ku derkeve wî stûkê tenê yê ku karî wî hebe here kar û were kar û pera bide te tenê ji wara muzîkê çêbikê ez bawerim ne belkî muzîkşenî be lê ne hunermendî ye yani jî me xwast ê ku yani perê wan jî tune ê ku karê wan tune ya jî ê ku tenê amûrê çandî destê wan da televizyonê û di wan televizyona da jî stranê me nayweşandin me xwast bigêjim wan kolana wan soqaqa ez û hevaliyên xwe em her hefte li taxeke xizana me dezgeha xwe bir vekir û me li wir pera qebûl nekir yani me got em pera qebûl nakin her wisa wê demên muzîsyenên xwe dikuştin pir bûn yani ê ku debara xwe nedikirin ê ku hêla psikolojîk demekê xirab derbas kirin gelek hevalên me ê nas jî xwe kuştin yani yan me xwe bikuşt da yan em ê biçûna me kareke wisa bikira yani me ji bo gel qenciyê nekir me ji bo xwe kir me xwast ku em xwe biparêzin û ser linga bisekinin ji bo me jî gelek baş bû gelek dîsa bertekên baş ji me re hatin gelek gotinên baş me bîstî û rojnamevanên herêmî û netewî jî hêdî hêdî wî karî me bîstin ser wî meşiya piştê demeke li İzmirê ciyê ku min lê muzîkê dikirim tenê xwediyê wî kafeteryayê jî em bûn ya malbata me bû li wir jî pirsgirêkên esayişî derketin yani ji ber repertuara me ji ber stranê me piştê ku qelebalga wî zêde bû mirovê dê zêde dihatin me li kolanê çê dikir yani cî biçûk bû ji ber wî me kolanê bikar danî lê kolaneke ku mirov li wan de re jiyan nebû yani li ser hev polîs avêtin ser me gelek ceza mezayên giran birîn ji bo wî jî me got yani li vir ne belcîkî dinî gerek vî karê bikin hema me kapê xwe werqetan û em derketin bajarên Welêt Ewlî dûre dîsa li İzmîrê me çend konser li darxistin li salona em çûn Stenbolê me li darxistin careke di du li vê herêmê li Amedê Mêrdîn Batmanê li konserê me çend konser çêkir yani gavadinî tişta me behs kir li hember pergalê di tiştek biafirîne û nahêle te bikî gelek te ji xwe re quncikek nû vekî yani ku telcîkî nahêlin quncikeke din vekir me jî hewl dam ji xwe re quncikê nû vekin yani ciyê ku naxwazin em bikevnê em bikevnê taxê xizana jî wisa bû konserê me herêmê jî Welêt jî wisa bû
يعني أمل المال آخر وننشتن ما عاد يخطرش ناكو دولتنا إلى ذي كاري بكن حياة شوية جامي بكن يعني ويزورا مبهرن يعني ويزورا مبهرن